Ji pêxemet dariştina plana weberhênanê û destnîşankirina pêdiviyên deverê, da ku bibine delîvên weberhênanê û proje jî dirust bibin, Rêveberiya Giştî ya Weberhênanê digel bajêrvaniyên sinorê qeza Dihukê kom bû. Ku em pirs bi xelkî bikin şnoke pê ve. Rêveberê Weberhênana Dihukê dibêjît, Armanca me ew e xelkî beşdar kîne nav plana xwe û pêdiviyên wan bikeyne proje. Evro em sinorê qeza Duhokê wekû deverdariya Duhok û sinorê ev bajêrvaniyê li sinorê deverdariya Duhokê kom bûyîn. Mebest ji vê kombûnê dariştina plana weberhênanê bû. Mebest jî ji plana weberhênanê destnîşankirina pêdiviyên van devera ye li sinorê her şarewaniyekê ku di encam de ev delîvên henê yan ev pêdiviyên henê bibine delîvên weberhênanê û wekû proje bêne ragihandin. û hewl bidin weberhênerên xudanşiyan bên van proja cêbecê bikin û encam de ew proje bêne encamdanîn ku di xizmeta rasteqîne ya xelkî de bin. Aborînasek jî dibêjît, Zorbeya projeyên weberhênanê li parêzgeha Duhokê li salên borî yên kertê akincîbûnê ne ku nêzîkî 42 projeyan hatine cêbecêkirin. Pitirîya wan kompaniyên ev projeye jî girtîne dest, kar piyasa û rênmayên weberhênanê nekiriye. Eva çêbûyî li pişka mezin li weberhênanê li parêzgeha Duhokê ku bû sekterekê çû kertekî jinê kertê akincîbûnê niştecêbûnê nêzîkî 42 projeyên weberhênana akincîbûnê li parêzgeha Duhokê hebûn. Belge em çê bêjin her 42 pêgirî pê destîriya hatiye wergirtin desteya weberhênanê kar nekiriye yan keskatiya kêm kirî û konkrîtê zêde kirî yan demê texîr kirî yan bihayê zêde kirî ev jî bi rastî şaşiyeka mezin bû di qonaxê çûyî de saziyên mîrî li parêzgeha Duhokê tûj bûyînê. Da ku şaşiyên dam û dezgehên mîriyên weberhênanê yên salên borî dubare nebin, fertê te dîtin Parlemanê Kurdistanê ya sal jimare çar ya weberhênanê ya sala 2006ê rast veket. Her dîsan weberhênana arasteker bête peyrewkirin. Du pêngavên serekî stratejî pê lazim in. Ya yekê ew e ku kar biketin pirêya Parlemanê Kurdistanê ya sawa berhênanê ya jimare çar ya sala 2006ê rast veketin ku li dî vê qonaxa nûke ya guncayê nîne. Xala duyê jî ew e ku bi rastî kar li ser hindê biketin weberhênana arastekar. Bo nimûne kertê yê kiştûkalê de me pêdivî bîtin demê biznesmen sermadar têtin bêştê tu me vî kertî de kar bike weberhênanê bike û hemî asankariya harîkariyê bo biketin bo yekî ku ev sektera rabîte ser xwe her demê rabû piştî hingê qonaxa dîv da berê weberhênerî bidene biyavê yê pîşesaziyê wî biyavî da kar biketin piştî hingê xizmetgozariya. Li salên derbasbûyî kertê weberhênanê li Herêma Kurdistanê bi giştî û li parêzgeha Duhokê bi taybet Kertekê lawaz bûye. Ji ber ku bi tenê rêja 600 ji projeyên weberhênanê li parêzgeha Duhokê hatine encamdan û pitiriya wan jî projeyên akincîbûnê bûn. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.